Rengekî zindî diçin wê derê. Nûçegihana me Cûdî Elî li gel me amade ye. Cûdî dema we xweş be. Hûn atmosfera ku vê gavê amadekarî jê re tên kirin ji bo pîrozkirina salvegera çardan a şoreşa 19 Tîrmehê bi çi awayî ye ku wekî niha li cem te xuya ye dê pîrozbahiyek ji bo vê salvegerê bê lidarxistin. Alan dema te jî xweş be. Xelkê Rojavayê Kurdistanê îro roj 14 saliya salvegera şoreşa 19 Tîrmehê pêşwazî dikin. Ew jî dibin dirûşmeya rihê bi rihê şoreşa 19 Tîrmehê em ê gelê Kurd mafê xwe misoger bikin û Sûriye demokrat bikin. Dibin vê dirûşmeyê de îro roj amadekarî tên kirin. Ev çend roj in amadekarî tên kirin. Ji xwe sibê şahiya mezin ez ê hinekî niha agahiyan derbarê wê de bidime. Berî wê ez dixwazim behsa vê çalakiyê bikim. Îro ciwanên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD wê çalakiyeke li dar bixin bi boneya salvegera 19 Tîrmehê pîrozbahiya wê ji xwe niha li cem Tevgera Çand û Hunerê ya Demokratîk li navenda wê ya Mihemed Şêxo li vê derê wek niha hûn dibînin amadekarî tên kirin. Niha li vir ciwan kom dibin. Çend kêliyên din wê çalakî were destpêkirin. Çalakiya wan jî ji xwe bi navê 19 Tîrmehê bi mûman wê were danîn û çêkirin were pêxistin û daxuyanî jî were dayîn û bi vî awayî wê çalakiyek pîrozbahî were kirin. Ji xwe li kantona Qamişlo mirov dikare bêje li Cizîrê wê li pênc bajaran pîrozbahî hebe. Li Qamişlo, Hesekê, Dêrikê, Rimêlan her wiha Dirbêsiyê wê pîrozbahî hebin. Dixwazim behsa ya Qamişlo bikim. Ji xwe sê hunermend doh di saet duyê şevê de gihaştin Rojavayê Kurdistanê. Hunermend Hozan Comert her wiha Denîz Deman û Berbang Hilat gihiştin Rojavayê Kurdistanê. Ew ê sibê tevlî şahiya Qamişlo bibin. Hemû şahî jî ji xwe sibê di saet heftan de dest pê dikin. Ji bo wê jî niha amadekarî tên kirin. Hem li Parka Azadî amadekarî tên kirin û hem jî li vê derê ciwan di nava çalakiya de ne. Dixwazim li vê derê peyamekê werbigirim. Rêveberê ciwanên PYD'ê Qamişlo niha bi me re hazir e. Ehmed Ednan me re hazir e. Kerem ke ez peyama te werbigirim. Dema te xweş be 19 Tîrmehê li te pîroz be. Sax be, dema we jî xweş be li we jî û hemû şehîdên Şoreşa Rojava pîroz dikim. Îro wek ciwan wen 19 Tîrmehê îsal çawa pêşwazî dikin? Peyama we ji bo 19 Tîrmehê ya îsal çawa ye? Ji xwe di destpêkê de em hemû şehîdên Şoreşa Rojava bîr tînin û em bejna xwe li ber wan tewînin. Yanî em wek ciwan em 19 Tîrmehê em wek çalakîkê çêdikin ji bo Şoreşa 19 Tîrmehê. Ev 14 sal ev şoreş berdewam e. Yanî wek gelê Kurd ev şoreş ava kir û heya ana jî şoreşa me berdewam yanî keskî çi qeş zor û zehmetî bi ser gelê Kurd dihat yanî dewleta Tirk, hikûmeta demikî bes nikarîbûn îrada gelê Kurd bişkînin û yanî şoreşa me jî berdewam e û dixwaze bê. Di sloganê de jî gotiye ji bo parastina mafê gelê Kurd di destûra Sûriyê de têkoşînekî çawa pêwîst dike û bi taybet bi pêşengtiya ciwanan. Yanî destpêkê de em dibêjin yanî tekoşîna me berdewam yanî heya ku mafê me pêk neyê wê tekoşîna me berdewam be heya demên dirêj yanî. Divê ku mafê gelê Kurd bê misogerkirin û dixwaz bibim. Spas ji bo te. Sağ ol. Belê Alan ev jî peyama ciwanekî bû ku niha ev vê çalakiyê bi rêxistin dikin ji xwe çend kêliyên din wan gotê saet heft û nîvan de wê dest pê bike hem axaftin hem jî vêxistina mûman. Bi vî awayî xelkê Rojavayê Kurdistanê îsal bi vê rihê şoreşa 19 Tîrmehê ku çûriska wê ji Kobanê dest pê kirî pêşwazî dikin. Niha jî her kes xwe amade dike ji bo ku sibê bi cil û bergên xwe yên Kurdî tevlî pîrozbahiyên ku li hemû bajaran were lidarxistin wê bibin. Ji xwe hemû şahî jî di saet heft û heft û nîvan de wê li hemû bajaran were destpêkirin. Nûçegihana me Cûdî Elî gelekî spas ku him amadekariyên ji bo pêşwazîkirina salvegera çardana şoreşa 19 Tîrmeyê him jî peyamên ji bo wê derdikevin bi me re biparve kir.